Çekdarekî grûpê terorîstiyê Daeş dibêjît ku wî tinê 500 kes kuştîne û dest dirêjî kiriye ser pitir ji 200 jinan. Ammar Hesên ku êka ji terorîstên Daeş û êka ji wan terorîstên hêriş kiriye ser bajêrê Kerkûkê. Her di wê hêrişê de hatibû girtin û nûkel zîndaneka Silêmaniyê dibêjît ku emirên wê grûpî rêdabûnê dilê xwe destdirêjê bikete ser jinên Kurdên Êzidî û jinên dî. Ew terorîstê Daeş dibêjît ku li hindek bajêr û bajêrkên Iraqê mal bi mal geriyaye û destdirêjî kiriye ser jinên Êzidî û kemîneyên dîyên Iraqê û danpêdanê diket ku ji wê demî çûya navxrêzên Daeş heta hatiye desteserkirin. Nêzîkî 500 kesan kuştîne û yan serjekirîne. Ammar behsê meşq û rahênana xwe di navarêzên Daeş de diket li ser kuştin û serbirîna xelkê û dibêjît li pêşiyê ew geleka bi zehmet bû. Lê şilayê emirên Daeş ve li ser kuştin û serbirînê hatiye meşq dan û roj bo roj bûyî bû tiştekî asayî û çendîn caran 7 yan 8 kes yan 30 heta 40 kesan pêk ve li pişt gela şingal kuştîne. Ji wê kiryara xwe peşîman nebûye. Ew terorîstê Daeş dibêjît kuştina wan bû min gelek asayî bû. Me ew danana erdî û cavên wan girê dan û paşî me teqel serê wan kirin û me dikuştin. Her ew terorîst dibêjît ku wî tinê destdirêjî kiriye ser 200 jinên Kurdên Êzidî. Demê bajêrê Şingalê şilayê wî grûpî ve hatiye dagîrkirin û demê ew jin şilayê terorîstên wî grûpî ve hatine revandin wek sebaya serê derî gel dikir. Ew terorîstê Daeş ku jiyê wî 21 sala behsê jiyana xwe jî diket berî bigehîte navxrêzên Daeş û diyar diket ku jiyaneka bi zehmet burandiye û li nava xanyekê bêserûber hejarî jiyana xwe biriye ser. Jiyanameya wî gelek ya xirab bûye û kes nebûye şîreta lê biket ji ber ku babê wî miriye û dayika wî şû kiriye û ew dapîra xwe bi tinê li nava wî xanî jiyayne û ji ber rewşa xwe ya têkçûyî peywendî bi Daeş kiriye.